Ê Partiya Demokrata Kurdistanê Egîd Mihemed Selîm mêvanê min e ji Duhokê. Silav û rêz bo te birêz Egîd. Destpêkê de dixwazim bipirsim nuha Duhok di hemû hilbijartinan de bûye navendek, parêzgehek sereke ya serkeftinên Partiya Demokrata Kurdistanê. Di vê hilbijartinê de jî wisa divê KK Egîd? Dengê min gihişte te kekê Egîd. Belê diyar e ku Nexêr, nexêr, ne. Belê ez careke dî ger ku em bişne Duhokê hevkarên min em bibînin ku deng gelo pêk hatiye ya na. Bi xêr hatî kekê Egîd. Kek Egîd min dixwest ez ji te bipirsim. Yanî Duhok herdem di hemû hilbijartinan de bûye navendek, parêzgehek sereke ya serkeftinên Partiya Demokrat a Kurdistanê. Di vê hilbijartinê de çawa dibe kekê Egîd? Ew neh ya Xwedê bo hilbijartina de jî dê Duhok bîte pêşrew û pêşeng bo hilbijartinên Perlemanê Iraqê dê baweriyeka mikum dete serkirdayetiya xwe, serkirdayetiya Partî Demokratî Kurdistan û cenabê Serok Mesûd Barzanî. Duhok wekû panqekî ye bo Partî Demokratî Kurdistan, înşallah kêm xemiyê naketin, hemî wexta pêşrew bûye bo her tiştekê. Hûn bi xwe jî kandîd in kekê Egîd, bawer im hejmar 18 ya lîsta Partiya Demokrat a Kurdistanê li Duhokê. Belê rast e? Belê, jimara min 18 ye ser lîsta Partî Demokratî Kurdistan 275, lîsta şehîdan, lîsta Serok Mesûd Barzanî, lîsta destkeftên Herêma Kurdistanê, lîsta rabirdû û ayîndê Kurdistanê ye înşallah ev lîste. Kekê Agîd dixwazim bizanibim niha di dema kabîneya nehem a Hikûmeta Herêma Kurdistanê de gelek proje ê ku li Duhokê hatine bicîkirin, derdora Duhokê hemî qeza û cihên ku girêdayî Duhokê ne jî gelek proje hatine lidarxistin. Gelo kargeriya vê yekê, bandora vê yekê li hilbijartinê û serkeftina Partiya Demokrat a Kurdistanê dibe? Ekîd wext dema mirov berê xwe dete proje û xizmetkirina xelkê Kurdistanê bi taybetî parêzgeha Duhokê ji layê kabîna neh ve bi rastî tiştên êkcar baş hatîne encamdan. Projê di xizmetguzarî hemî sekterên jiyanê vegirtîne, bi rastî kêmxenwî nehatiye kirin, li dîv şiyanê tevrike sererayê hindê ku hemî asteng û ev astengê di xelk û neyarê neyarê di Kurdistanê li ser me ferz kirîn, lê neşiyane kartêkinê li proja bike, neşiyan kartêkinê li projeyê di hikmeta Herêma Kurdistanê bi taybetî kabîna neh bikin, kabîna neh kabîna xizmetguzariyê ye ji hemî layekê ve kêmxemî nekiriye ji bona hindê ku xizmeta xelkî bête kirin hemî sekterê jiyanê ve û bi rastî jî eke mirov berê xwe de tê cihê dest û tilêt wan diyar e li seranserê parêzgeha Duhokê çi li gunda û qeza û nahiya û û li sentaserê parêzgeha Duhokê û îdara serbexwe ya Zaxo û xelkê me jî hemî şahidî vê çendê ne. Dîdenevanê di vê çendê ne ku Partî Demokratî Kurdistan û Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybetî kabîna nehê kêmxemî nekiriye li hemî sekteran de. Kekê Egîd nuha pirsa ewareyan yanî bêguman gelek pirs hene ê ku wekî kandîdên parlamentoyê wekî bernama ve ji bo Duhokê di parlamentoya Iraqê de hûn bînin ziman. Yek ji wan meseleyan mesela awareyan e. Duhok bûye navendek ku awareyên ji Iraqê bi taybet jî piştî birayên me yên Êzîdî ku hatine Duhokê pirsgirêkên wan, aloziyên wan berdewam dikin. Vê mijarê û mijarên din girêdayî Duhokê di Parlamentoya Iraqê de hûn çawa tînin ziman Kekê Egîd? Înşallah ewa şiyan da bîtin em biçîne Perlemanê Iraqê dê lobiyekê dirist keyin, dê peywendiya dirist keyin gel xelkekê dîtir, gel layenên dîtir, gel grûpên dîtir bo hindê ku xelkekê wesa dirist bikeyin harîkar û piştevanên me tê me bîtin bi rastî Parêzgeha Duhokê bûye cihekî gelekî aram bo xelkê me çi ji birayêt me yêt ereb, sinne, şîe, her wesa birayêt me yêt êzidî qesta parêzgeha Duhokê kiriye. Dîsan birayêt me yêt Rojavaya Kurdistanê demî de, di wextî de qesta parêzgeha Duhokê kiriye û vehewiyayîne û xelkê Duhokê jî bi singekê gelekî berfireh Rêz û îhtirameka mezin daye wî xelkî û înşala dê hewl û bizavê keyn di perlemanê Iraqê de ji bona hindê ku em çareseriyekê ya bineretî bo vî xelkê he dirist bikeyn û ev xelkê he her çende eve jî cih û warê wan e bes bi taybetî ew bişên tiştekê wesa bo bikeyn bizivirine ser cih û warên xwe yên bav û bapîrêt xwe bizivirine ve. Kekê Agîd her wiha cenabê Serok Barzanî, rêzdar Serokwezîrê Herêma Kurdistanê rêzdar Mesrûr Barzanî her tînin ziman ku mijarekî sereke bo parlamenterên Kurd li Parlamentoya Iraqê anîna ziman, anîna rojevê ya destûra Iraqê ye ku Iraqa federal mixabinî ve Bexda destûrê cîbicî nake. Parlamento rolek sereke bo bi cî anîna bendên destûra Iraqê bike. Di vê derbarê de xebata we li Parlamentoya Iraqê dê çi be Kekê Egîd? Dîsan dê hewl û bizava keyn Kekê Cemal înşallah dê bizavêt me ew bin ku em bişên destûrê Iraqê Ew destûrê ku dibêjinê destûrê daîm bo Iraqê 2005 ê hatiye dirustkirin, hatiye nivîsandin we xelkê Iraqê û Kurdistanê pitiriya 85 sedê deng bo vî destûrî daye. Em nabêjin evî destûrê Iraqê kêmasî tê de nînin, lê eger ev destûre wekû xwe bête cêbecêkirin û peyrewkirin dîtina me ev arîşêt heyî Li Kurdistanê û li hikmeta fîdral pitiriya wan dihêne çareserkirin. Hemî şiyanê di xwe dê mezê xîn bo hindê ku ev destûre bête cêbecêkirin. Her çende berê niha jî gelek bendên vî destûrî hatine cêbecêkirin lê ew bend kîşkin ew ê berjewenda wa de, berjewenda hindeyî layene de cêbecê dikirin û ew ê girêdayî berjewendê Herêma Kurdistanê ev ev e hatine piştguhêxistin, bi rastî dê bizavê keyn wekû xwe ev destûre bête cêbecêkirin, bi taybetî jî dîf amûjgariyên cenabê Serok Mesûd Barzanî daîmen tekîdê li kadirê partî ket û li me diket û parlamantara diketin ji bona hindê ku em hemî bizava bikeyn ku ev destûre wekû xwe bête cêbecêkirin. Birêz Kekê Egîd wekî din êwe cenabê te ji bo Duhokê wekî ku hûn namzetê hejmar 18 ya Lîsa Partiya Demokrata Kurdistanê ne ger hûn biçine Parlamentoya Iraqê girêdayî Duhokê bernameyê cenabê te çi ne di wê derbarê de Kekê Egîd? Bi rastî Kek Cemal nîsbetî hemî Kurdistanê ziyan ziyaneke geleka êkcar mezin vê keftiye. Ser demêt hemî hikmetêt berê niha heta nûke. Bi sedeha gundêt Herêma Kurdistanê vê gavê çûlkirî ne. Bi taybetî parêzgeha Duhokê. Gundêt me çûlkirî re heta nike ziyaneka êkcar mezin xelkê me keftîne. Em dê hewl û bizava kein bo hindê ku bişêyn ta radeyekê qerebûya vî xelkê henê bête kirin. Vê re jî bi rastî weko min gotî, weko min amaje pê day, li hemî Herêma Kurdistanê ziyan vê keftî hene û taybetî jî parêzgeha Duhokê. Bes vê re jî hindey taybetmendî hene. Hindek dever hene weko Doskîjûrya. Eger em seyr bikeyn vê gavê yek gundê wan avakirî nîne. Bihêne nav Rêkanya, yek gund avakirî nîne. Bihêne nav Nêrweya, yek gund avakirî nîne. Dîsa nav Nihêlya, çend gundek ne bi nevê dikevne ser cada giştî eger ne yê dî hemî çûlkirî ne, berdayî ne. Dîsa devera Berêgarê hemî gundê wan çûlkirî ne û neşên biçine ser warê xwe, ser gundê xwe û gundê wan jî bi xêr û bêne bi rastî. Bes mixabin heta evrûke neşiyane vegerine ser gundê xwe. Em dê bizavê keyn bo ku min gotî bo hemî Kurdistanê. We dît tewcîhatê cenabê serokî bo hemî Iraqê. Em dê bi selimînîn ku em nînerêt hemî Iraqê ne û bi taybetî Herêma Kurdistanê û bi taybetî parêzgeha Duhokê û devera me wek ku bêjin devera Amêdiyê ziyaneka êkcar mezin vê keftiye, taybetmendiya xwe heye. Bê cudahîkirin, bê ferq û cudahî em dê bizavê keyn. Qerebûya vî xelkî bête kirin li sertaserê Kurdistanê bi taybetî parêzgeha Duhok. Belê, destxweşiya we dikim. Birêz Egîd Mihemed Selîm, namzetê Parlamentoya Iraqê ji lîsta Partiya Demokrata Kurdistanê, jimare 275 Duhokê mêvanê.